Êvar baş bînerên hêja xweştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat. Xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêkûdo ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane êvara Badînan. Bîneran, her roj em bi babetekê mêvanê mala heweyî ne. Her roj em radibînin bi wê çendê ku pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn, bi rêka wî kesayetî ew ê li dev me mêvan û pitir şarezayî li ser jîn û jiyar, pitir şarezayî li ser kar û kiryar, pitir şarezayî bi giştî li ser biwarê ew tê de kar diketin bête wergirtin ji layê heweyên hêja û xweştivî û berêz ve û pitir ew jî digel hewe aşna bîtin û lêk nêzîkbûnek hebîtin. Lewma êvara Badînan ev rûke jî rabûye ku em bişîn her pîçek xizmeta heweyên hêja bikeyn, pîçek xizmeta texa hunerî bikeyn. Em rabûne bi mêvandariya van her du hunermendên gencên zêde be rêz û xweştivî yên parêzgeha Dihokê, hunermend hunermend Diyarê Kurd û hunermend Xelîl Mecîd ku em ev rûke kak Xelîl derhêner e û kak Diyar jî ya ji min ve hîn hemî zanin hunermendê em bêjîn stran gotinê ye bo wê yekî em çend pisyareka aresteyî van her du berêz û xweştiviya bikeyn ku lêknêzîkbûneka wekî ku me li destpêkê gotî di nav beyna hewe wî de çêbîtin û pitir behsê jîn û jiyar û kar û projeyên xwe bikin. Wekî hemî cara dibîjme hewe ku hîn şên bi rêka wan jimara. Ew ên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin û rastewxwe digel her du mêvanên xweştivî baxivin. Bo wê yekê her pisyarek û têbîneka hewe hebîtin sebaret her du berêzan. Lê daxwazê û hêviyê ji hewe dikem ku em ji babetê xwe dernekevîtin, dernekevîn bo wê yekê babetê me pitir bête zengîn kirin û pitir em bişîn tiştekê pêşkêşî hewe bikeyn her çende çendê biçîk jî bîtin. Kak Diyar tu gele gele bi xêr hatî ser çava. Kak Xelîl tu jî gele gele bi xêr hatî ser çava. Hewe her du ku em zengîn û mezin kirîn ku ev rûke hîn mêvanê di me bûn. Gencên parêzgeha Dihokê yên xweştivî. Zor spas. Zor zor spas. Keyfxweşîn, programê tu ser hebin, gencê tu wekî me mêvan kin. Zor zor spas. Pitir programê tu jî zengîn kin. Xizmetkarê tu yine berdewam de. Em jî xizmetkarê tu yine. Zor zor spas. Zor spas bûn. Heger em ji kak Diyarî dest pê bikin kak Diyar em bêjîn pisyareke û tebîî ev e ji hemî em bêjîn hunermenda dihête kirin ne bi me ye heger xelk bêjîtin ev e pisyareke û hele hemî tê kirin. Çinku xelkî divêt, çinku bînerî divêt, çinku hejêkerê hunermendî divêt bizanî ka evî hunermendî em bêjîn çawa dest bi hunerî kiriye yan kengî dest bi hunerî kiriye yan kî piştevanî vî bû yanî ev pisyarên hosa heger em li te jî bikeyn dê kak Diyar çi bêjî te me? Belê ew xwe navê min dirist ne diyar e Kurd yanî min bi xwe hilbijardî navê. Zor min hez navê Kurd kir min hez kir gel navê min bîtin. Dest xweş. Navê min Diyar Mer'an Sadiq e. Ez ji dayî boyê Dihokê me. Bajarê Dihokê. Hema ji biçîkatiya xwe her medresê li îbtîdayiyê gel mamostayek me hebû 100 sal. Gelek hez hunerî dikir û mamosta me hunerî bû. Ez hîn gel pola şeşê îbtîdayî bûm. Wê gelek piştevaniya min kir ke destpêk. Ji bilî ku ez ji binemaleke hunerî bûm. Bes wê gelek harîkariya min kir û ez îna min birim û çend ahengên qutabxane ez piçikdar kirim. Pitir heza min bi hunerî zêde bû. Wekî dî ya ji min ve hez û ew îrada mirovî nebî teke mirovî nebî mirov neşitin berdewam bî taybet vê rêkê. Çunke rêka hunerî rêkeka geleka dijwar e ya nexweş e mirov nexweşiya tê de dibînî heta mirov digihîte Astekî û miroviyê dê berdewam bîtin heta dîmahîkê. Zor can. Kak Xelîl em dê pisyarên xwe dabeş dikeyn. Wekî erebî dibêjin hema fiftî fiftî tiştekî wesayê hey mane her wekî yek. Em wê pisyarê her nefsî pisyarê bi te jî bikîn. Kengî te dest bi vî karî kir û piştevanî û em bêjîn ê piştevaniya te kirî ku we biketin ku heta vê gavê tu berdewam bî kî bûye? Destpêkê ev yekem dîdara min a. Televîzyonî ez tirîn me xwarê li kenalekî hosa û ez ji dil spasiya we dikim ku we gazî me kirî we mêvan kirîn. Zor spas. Destpêka min 2001 heza min gelek bû li ser taybetî kamêrê çika min ji vîdyoyê dest pê kirî. Paşê çûme di nav karê derhênerî de min erşîfekî berfireh jî min diyarî kiribû televîzyona we. Lê gotî wextê me nîne. Belê em wextekî direng hatîne stûdyoyê. Wextekî direng em hatîn û înşallah Dibînin jî erşîfê jî şolêt min ê dikevin jî wî nî jî. Sala 1989 ez hatîme ser dinyayê li bajarê Duhokê. 2001 yanî min ku wek misawir ez min kar kiriye. Karê bazirganî li Duhokê. Heke ruxsat bî navê wa ca ez çêm bêjim. Zor can e. Kompanya Kawîn wî demê gel Kak Mihemed Şêrzad ez harîkarê wî bûm. Gelek harîkariya min kiriye û biraderî بو هەمی کارێت من یعنی ez gel Kak Mihemedî bûm min wî gavê çiş kamêrê nedizanî. Dê hêdî hêdî min xwe avête şûlî min de şûlê di besît kirin yê fasila û tiştê tosa û ew bû kanalekê dî hate vekirin ew kompanî hate firotin hemî çûne wêrî ez mame bi tenê kompaniya Evilline hate Duhokê de fir'ê wê min wêrê kar kir wek her musawir yanî ku hêdî hêdî min dest pê kir ji zarokî niya xwe gel zarok ez rabim çêkirina klîpê di zaroka û heta ez geştime qonaxekê kompaniyek yanî me bi xwe vekir ez ji dil spasiya bavê xwe dikim ku palpiştê min bû di hunerî de û gelek keyfayî jî bi min dihat rabû kompaniyek taybet bo min vekir û got em tu şol ke madem tu hatiye vî misteway keyfayî gelek min hat kompaniya nû berhem dike ya me ye û ez û kak Dilovan birayê min e û ez spasiya wî jî dikim heta nika ew jî palpiştê min e Dilovan Mecîd yanî harîkariya min dikin hemî karêt min da heta nika jî ez berdewam im û ez wênegirê vîdeoyê me jî Satelayta Kurdistan TV û ez bijim ya min hinde bû min muxtasar kir yani gelek e bes min muxtasar kir. Tiştekî here balkêş di navbeyna hewa her du de ku bo min em bêjîn bûye cihê pisyarê û sirincê dê bêjin filan kes bo hunermend yan filan kes bo Serûçavên şaşê, wecih şaşe ku dibêjin, xilas wî xwe mezin kir û çi qonaxek wê de belku ev e tûşî gelek mirova dibîtin û ekîd hîn jî lê bê bihar nebûyne. Lê nav înana hindek kes a, meselen vê gavê te navê gelek ayîna û sopas bo wî û sopas ez geşme vê qonaxê. Kak Diyarî her wesa. Ev e çi radigehînît? Erê mutewadiya hunermendî, têgehiştina hunermendî, em bêjîn ji bîr nekirina hunermendî bo wa kesa ew ên ku berîn û ke em bêjîn boyî ne egerek ku ew gehîte vî astî, bo we herduka. Xwedê zanî ça ye? Mike piştî ez geştime vê qonaxê û ez kar dikem û yanî min çi mişkîle nînin. Gelek birader jî def min rabûyn yanî yanî fêrbûna min min ya nîşa day. Yanî li kompaniyê di elem Ez belku nebijîtin filanî ez ê gelek cihayê çûynê yanî heta cerîda min nîseh kiriyê liqayet wê taybet yanî dibîjî ev ê ji mal derketî û ya elem tî. Ev e zorbey kes. Wek yanî ew wî tiştê hesab ket kêmasiyek bû mirovî ku mirov diyar ketin mirov yê li ber destê kesekî fêr bûye. Ez bijim tiştekî gelekî cihane mirov diyar ketin. Mirov eslê xwe ji bîr neketin ka mirov çi bû. Belê. Kak Diyar, hebûna meselen te amaje pê kir ku ez ji binemaleka hunermend im. Hebûna binemaleka hunermendî ku mirov nav de derkevî çimku em bêjîn vê gavê li Herêma Kurdistanê rastî tiştekî can e dema me peymangeh û kolîje hebin em bêjîn karê hûnê rabin. Belê kêmasiyê jî her çend e ku meselen me xwendingeh her li destpêkî ne zarokîniya xwe meselen heger te Wextê heza hunerî heba tu çûba cihekê hunerî û te xwendina hunerî kiriba û heta dîmayê. Tu bêjî mirov pitir pêş nekevîtin û pitir palpiştiya mirovî nebît ku mala mirovî bi tenê em bêjîn taybet wextê berê de belku destangiyek hebû belku em bêjîn hindek sinorê dî hebûn ku rêvî stran gotin ho şerm e û heta dîmayê. Yanî heker me cihekê xwendinê hosa heba baştir nebû ku Îlla filanî mala wî stranbêj e heta ew jî bûye stranbêj yan her hunermend e. Kak Bilbil, mirov her pêtivî ye ku mala mirovî piştevanê Guman tê de nîne. Yanî em Yani heke mala te piştevanê te nebî her karekê de. Zewqê te lê nade tu yê berdewam bî. Di her karekê de. Her karekê de bî. Bes em bêjin yanî heger. Şert nîne, ne şert nîne îlla mirov binemaleke huner hunerî bîtin yan jî yê heyn gelek yê heyn neşim navê te bêjim gelek in. Yê bûne hunermend ji kiçan jî hunerê xwe berdewam in heta nûke û gelek dijî wan hate rabûn Kak Xelîl. Yanî binemalê te dijî wan rabûn çêbîtin xelkî gelek xeber û tiştê pîs bo Facebookê hate nivîsayn. Bes her yê berdewam bûn heta ev rûke. Bes merema me pê tenê ew e yanî heger xwendingeh hebûna her li destpêka zarokekê mesela ez dibêjim belê belê em mirov fêr biba û tu ser rahat baya yanî belkû gelekê teyn mesela em dê behsê te keyn. Mala te da piştevanî te bû bes hindekî dî hey piştevanî wî nîne yan wext nîne yan hizira wî li ser hunerî nîne. Ev xweziya me ye bi rastî yanî em hez dikin ku mesela zarokên me ji biçîkatiyê fêr bin ji sefa yekê duê wekî Ewropa ka çawa dê bêjin te hez çi diket. Ka her çi diket hema di her şûyê emrê fêr ken û heta mezin dibin. Te behsê Ewropa kir. Li welatên em bêjîn Ewropî yan em bêjîn yên biyanî em navê kesê nayînin. Çawa nêrîna wa bo hunerî heye? Erê wekî me ne ji me baştir in? Xwedê ez şên bêjime te yanî gelek gelek rêzê li hunerî û hunermenda didin. Ewil vîdyoklîpa xwe wextê min li Swêd çêkirî demê min hez kirî ku kiçek hebû navê Diana ku bibîte wek ekter di klîpa min de. Hîngê 15 sal bû û li Ewropa jî yanî di bin 18 salî de biçekê mişkîle tu teamulê gel dikî. Em çûyne mala we me daxwaz babê wê kir ku wê razî bît. Yanî babê bawer bike cih nebû me dantê hindî hit keyfa wî hat. Got yanî bo min tiştekî gelekî xweş e ev rike yanî kiça min bibîte ekter klîpeka Kurdistanî de. Yanî got niza man her tu yê ji pêr ve got niza ez çi bikem çi bideme hewe hewe çi divêt. Yanî hind rêz li hunerî digirt. Yanî em hesiyên vêrê jî Kurdistan jî welê Farqiyek bûye yanî rêzgirtin gelek hunerî bête girtin. Ne hunermend biçite sîkê mesela gelekî teng di çavekê gelek kirê sehkenê an jî di qeseka kirê dibêjinê di sebîlên de dibêjte hevalix te min çi lê kir. Yanî Xopê mezin ket ezalatê. Ev tiştek gelekî li vêrê. Hunermend jî nefsê kesekî adî ye. Ez jî hez dikim wekî her kesekî her roj biçime sîkê. Çim gel biçikê dixwe biçim destê kiça xwe bigirim çim me bazarê bêm biçim kak Xelîl. Yanî pêtivî nake ku hindek wekî hindeka ku hema yê jor ve nivistîne şev û roj bo çî wela da xelk nebînî da meşhûr bin. Şohreta wisa ma bo çi ye? Vê tu xwe nêzîkê xelkî bikey. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Bavê sazvanî êvar baş. Êvara we baş. Serçavêt min dengê bavê sazvanî biçekê kêm e biraderan heger we tertîbe kiriba. Belê fermo. Ketme derya evîna te hişta ez ê neme levan. Temam ke. Pêla bin ez rapêçam birime bîr nav pêla Berzekirin berzekirin ji toxîvê evîndara derbas kirin. Ez bi xêr hatina her du mêvanê te dikim. Zor zor spas Taybet hunermend Diyarê Kurd. Bro te xweştir got ha. Te sîka me îna xwarê. Her sax bin înşellah serkeftî bin karê xwe de hîn her dok. Bes tenê min tiştekî hebû Diyarê Kurd. Belê. Belê fermo. Hunermend Diyarê Kurd. Boçî klîpa te gelek geleka kêm e. Serbarî hindê ku em zanîn te CD'yê hey yanî te stranên heyn. Belê. Ez bêjim stranbêj jî bi klîpê têde pêş û alem pitir niyasî te. Belê. Û derhênera çê heta çi radde bo mêvanê me êdî heta çi radde dewrê xwe heye di klîpê de. Yanî di klîpa xwe li dîf awazê çêdiken yan dîf peyvê çêdiken yan dîf staylê stranbêjî. Bavê sazvanî Wala ez sipasî te dikim mudaxeleka gelek a can bû peyvên ji ser ezmanê de derketîn gelek gelek can bû birader bi te meqûl bûn bes berî em bersê bideyîn dilên bira avê biradera her duka vexwir de ez jî vexwim Belê Rondik xan fermo Rondik xan êvar baş. Êvar baştir memnûn spas te her sax bî bi xêratina mêvanê te dikim. Belê zor supas bû te pêş her du mêvana ve fermo Rondik xan. Memnûn spas te her sax bî birayê ezîz. Bes biçek dengê xwe bilind ke heker eziyet nebît. Min daxwaziyê te ji mêvanê te heye. Belê fermo ji kîşkî? Ji diyarê kurd. Belê. Ez hêvî dikim parçeka strana Bavê ber eşqê bêjî. Belê. Ya ji min be ez dê bersiva vê de. Hosa dengê kux kux. Bila ser çavê tu nîne. Bila spas. Heger şiyan hebin paşî kak Diyarî hatiye vêrî em xizmeta hewe bikin înî hatiye vêrî em bersiva pisyarên hewe bideyn ane ya Xwedê ez xwe jî hez dikim min pitir guh li dengê wî bîtin. Me got bila bike muzîk tê nebî. Spas en. Saet danûstandin bî. Lê wekî gotî birader in û peywendî ne û mirov neşitin heza wana jî em bêjîn cihê dilê wana neketin. Rondik xan her ev e bû? Belê birayê ezîz eger Zor zor. min heke her negot ez spasiyê wî dikim û li dilê jin dixwaze serkeftinê bi her dimê malê te dixwazim Zor zor dixwaze serkeftinê bi te spas. jî dixwazim rêz û rêzgirtin bo tu hemî kadir û karmend e ez evîn te Zor zor spas bû te Rondik xan. Em dê peywendiyeka dî wergirîn Abdullah. Abdullah Kak Abdullah êvar baş. Êvarê te û êvarê hemî bînerê kanalê Badînan sat baştir Zor zor supas. Fermû Kak Abdullah. Xirtin her tu mîvanê te dikem. Zor supas fermû. Belê xirtina diyarî Kurdî dikem bêşim pirsyarekê lêkem. Fermû. Belê egerê wî serekî çi bû bû hunermend bû çi karê huneriyê hilbijart. Belê. Û pisyara duyê jî ew yekem strana heke şiyan dibî bêjîtin bû bînera jî ev strana ku yekem car wî gotî. Belê. Belê. Ew strana berî nûke bû me got. Belê. Ew strana berî vê gavê ku biraderek daxil bû digel me bîştin her ew strane bû me gotî lê eger şiyan de wî paşî dê bû te dubare keyne ve. Dê te pê vekim kak diyar. Me peywendiyek heye. Dixwazim û şad bibî. Zor zor sipas bû te. Me peywendiyek heye. Belê fermo. Ciwan xan êvar baş. Ciwan zala me lêborînê dixwazim. Destxweşiyê bernameyê te dikem. Zor zor sipas. Bi rastî bernameya rewşeka de Kurdistanê em nizanim dê çi bêjin. Zor sipas. Em xizmetkarê tewey ne. Xêratina her du mêvanê te yê delal dikem. Zor sipas bû te. Xwedê ji te razî be. Keko min pisyareka bi cenabê te heye. Belê fermo wela xoşhal bûm. Xwedê ji te razî be. Dê kengî koçerî dîsa daxwaz key? Koçerî? Xwedê koçer ez dê bo te rastiyê bijim sira koçerî texîr bû ve çunku bo koçer berî yaş min ve sê heftiya koçer mêvanê me bû çunku tebîî yanî heger ez koçerî dubare bîn me ve va roja de yanî ez hez dikim xwedê her gav li dev min bîn lê heger ez va va wexta de ka koçerî bîn me ve Belku hîn dê jê têr bin, bila biçek hîn jê xerîb bin paşî yan ne wisa? Belê ew jî ye. Dê bila kekê min xêratina mêvanê te bikem û destxweşiyê li bernameyê dike te bikem înşallah her serkeftî bin. Zor zor sipas bo te ku te peywendî digel me de kirî em memnûnê te yîne kak Koçer û birader jî her dem di xizmet de ne lê wekî me gotî me divêtin piçek her çi nebîtin em bêjîn lêk xerîbbûnek hebîtin paşî wextekî dî mêvan bikeyne ve bo wekî pitir ser karê xwe Yê hunerî baxivîtin. Me peywendiyeka dî heye? Belê kak Samî. Silamu aleykum êvara baş bî. Baştir xoştir heker dengê xwe piçek bilind key kak Samî. Belê. Fermo. Xêra me her du hevalên xwe zêde ezîz dikem. Zor spas. Kak Diyarî û kak Xelîlî. Ma ez jî hevalê te bila ez jî hevalê te bim ma çi ye? Em sê Dî ne hevalê sê. mîne ew ce Samî Celal ji gerejê hunermendê Dihokê me bes Ser ser. straneke me ew. Zor spas serê min kak Samî ser tu ê bira Samî. ez jî biçek hevalê te ma ne. Samî ye Samî. Belê ez jî hevalê min Çawa yare bira Xwedê. Herê eve te xiyanet xiyanet nekirina taban em hevalê te yîn bes gotiye. Tu nekî Belê hevalê belê me. bila fermo dê te qebîl keyn çinîne fermo. Bira ez gelek te xoşbextim her du hevalê te xwe û tu jî ne ew cih tu hema xwe derexekî min hîn dîtîn ser şaşa televîzyonê rastî êvareka geleka xweş bû bo min. Zor spas. Xelîl derhêner Xelîl ê şoya min gel kar kirî bo min du klîp çêkirîn û kak Diyar jî kak Diyar jî hedi min gel wî jî şûr kirî bo min awazek dana û bi straneka ayînî ez destxweşî wî jî dikem rastî ez karê her du kam ji bo her du gelek gelek yanî hevalet ezîz in dest min. Belê zor zor spas bo te kak Samî hîviya min ew e em şên zîtirîn wext te jî mêvan keyin li dev xwe bo yekê. Pitir bîner em bêjîn şarezayî li ser jiyana te bête wergirtin û pitir behsê kar û projên te yên hunerî jî bête kirin. Zor zor spas ku te peywendî bi gel me kirî. Bo hevala diyar e ku ez tenê stranên ayînî çêdikem. Belê. Stayîlê min yê xas e şiya hunermendekî. Min gelek ya şûlkî karê zaroka piştîngê min egîr bijin ez mezin bûm û min hindeyê min hindekî bit egîr bijin yê Piştî wecihê min mezin bû min ez çêkirin. Bes rastî stayîlê min yê xas e. Stranê tayînî ez çêdikim. Zor can e. Remezana çêbû min klîbek çêkir bû ez barê me kenalê kenalê Badîna Tata xwarin hemî kenalê dê Kurdî eynî tiştekê can bû. Rastî ez gelek Kurdî mucib im û ez destxweşî li wî dikim û ez destxweşî li kak Diyarî jî dikim. Û heger mecale wî ez bo tiştekî bêjim min zan. Ez hez dikim tu dê me tiştekî bêjî dirist e bes ez do boçûneka xwe bo te bêjim. Ez bêjim kesanê serkeftî di jiyana xwe de heger tiştek hebîtin em bêjîn cudahî bi wî ve bîtin. Yanî kak Samî dema tu bêjî stayîlê xwe yê taybet min heye eve xalê serkeftinê ne boçûna min. Fermo bi me tiştekê dijî bêje. Belê. Erê we stranekê bêjim hedê kak Xelîlî bo min wênekê. Zor can e fermo. Keta bawer pîviyanê hergî ra tef nihêniyan. Tu nexş û hê mayê manê şade her dem gel te jiyan Tu nexş û hê mayê manê şade her dem gel te jiyan Soza te ye wefadarî Edar û arama dilan jiyan gel te evînî geşe mîna werzê gulan jiyan gel te evînî geşe mîna werzê gulan. Bira êvara baş bîtin û gelek mezin. Zor zor spas bû te ku tu pişikdar bûyî gel me zor zor spas kak Samî. Hêviya min ew e zêtirîn wext em ê ku tu bînîn û em ser karê te jî baxivîn. Spas bo peywendiya te kak Barzanî. Em dê bi wergirîn paşê em dê biçek bersiva ser dengelî biradera. Kak Barzanî êvar baş lêborînê ji te dixwazîm tu mal ser hêlê. Fermo. Alo êvar baş. Serçavên min. Memnûn saxî bilez û xêr hatina mêvanê te dikim. Zor spas heke biçek dengê xwe bilind key kak Samî. Berzan. Belê belê kak Barzan bibûre. Belê min dibêje em mêvanê te ji kî te dine bi rastî bernamcê te bi rewşê xistine bi rastî gelekî karê xwe serkeftî ne. Belê min daxwaza stranê bi Abdulwahidî ji mêvanê te heye. Belê. Zor spas. Her ev e bû kak Barzan? Belê ma çi strana gotin bi rastî kêfa me ye. Kêfa me hemî xelkê Şingalê bi rastî. Bernamcê te gelek bi rewşê xistine xweş kirine bi rastî hunermendê we serkeftî ne. Zor zor supas bo te, xizmetkarê te weyne li her cihekî bî tên em memnûn în ku te têlefona me kirî. Kak Barzan zor supas bo te li Şingalê. Bila em bersivê li ser peywendiyên biradera bideyn ta wextê xwe. Kak kak Bulbul efû berî tu çiye bersiva. Kak Samî telefon kir ez supasiya wî dikem. Ca min mewqifekê digel wî ye ez hez dikem ez bêjim. Ke ew jî Ekî bîner e. Bîner e. Me klîpayî çi dikir ev anûke min got çi dikir. Pa klîpê ayînî yê ser hevalîniyê yanî te meeqedin bû çêkirinê. Taybetî klîpa ayînî geleka meeqed yanî gotin te tişt tê de hebin ku meqûl bin. Ev klîpayî me çê dikir. Da her samî hê da bijimê bar bike klîpa te projektê hê çû pîç bû. Da bêzaw bû da bijim ne ne were ya dirist ez ê pêşol keym ya dirist. Bijim emsa şeve girte me. Ya çend cara min wet gotê carekê hat diristayî hema klîpayî ez jê çû. Ev mewqif e ev e. Ev e mewqif e û yanî çend Belkî bawer neke jî çimku te gelek cara bi serî her bawer nekir jî heta hat bawer nedikir jî camêrî digot diyala ez ê hatî min diram bem Dê bem belav kem ser kenala. Min jî gotê bawer bike ya jê çûyî. Yanî hema nemaye. Mirov careka dî ser riştnî çêkeve wê te'vê. Zor can e. Belê ez dibînim te ronkirinek hebû? Ne hemû her serê meselê Xelîl ez şevekê çûme wêrê gote min telefonayî bike bijî klîpa te jê çû. Eda got hekî. Destê we xweş hevalîniye jî em bêjîn pitir hevalîniya mirovî jî xurt bîtin dema wisa em bêjîn tiştê wisa yê dil veke çê çimku her şûl û şûl Belku westiyanek li ser milê mirovî peyda bîtin. Belê. Kak Diyar biraderek têlefonê de ez bijim te guh lê bûyê destpêkê belê gotî boçî berhemên te dikê min. Zanî kak Bilbil min nevêt ez klasîkî cewab dem bêjim Xwedê baştir e mirov her sal ne bila mirov heqetê bixwit ez hez dikim her heyvê klîpekê çêkim. Belê. Bes te pê çênabî tema heke her tişt berîka te bî tu berîka te bixwe tu ji kî veyînî yanî diyava mesela cihek heba Rêveberiya Roşenbîrî Hunerî yan ev heyamekê rastî niza qet'e kirîn nadene kesekê yan jî mesela kompanî hebûn bi hunermenda dirist kiribûn. Klîp dirist kiribûn ew dî kiribûn bes mişkîle kompanî jî diheqin bo nimûne kompaniya Birayê min Xelîlî. Yanî heke hevalînî bî dibû min her rêkê çêkir. Yanî ji bilî mesela hevalînî bes heke wek kompanî dê kirê mesela. Bes şiyan ta radekê heye yanî kompaniye ma. Efo ez ê ez ê we birim jî. Bes heke vê gavê ew erşîvil defe nêzîkî hemîneyan yanî wext nebû hema 50 klîpê dayînî min belaşê çêkirî xwe bi navê şerîkê jî ne yanî çi pare jî nehatiye jê hema hediye min ê çêkirîn û gelek karê dî jî min ê kirîn yanî hediye em jî çên yanî heta hetekî hetekî e çunku me pê çênabîtin ya me jî em ê şiqekê ve em heyvane mesarîf dime digihene 1500 dolara Me edatê me digiran in yanî kamêre her şeş heyva carekê tiştekî niyê têtin qit'eka biçîk ya kartekê. 9000 10000 dolar e. Zor çale. Hocam meqseda min ji vê çi ye? Efû. Yani min got xwe yekê kompanî jî hebe. Mesela dibêjim klîp min çêkir, kompanî dibû min çêkir wê kirî. Kes jê nakirî. Kenalê me na kenalê me tişt hazir divê biçite berdestî. Û biçite memnûn. Bar bike nabêjim memnûn jî. Yani gelek kenala yani min rêz bi xwedê vekî le min klîpê bo birîn xwe negotiye memnûn. Bil yani tu bil muqabil tu dibêjî bira dan me ser ha hekê yên bişin bastirana. Yani ev ka qîmeta hunerî. Zor cane. Astê derhênanî li em bêjîn parêzgeha Dihokê çi qonax de biraderî dema telefon kirî gotê min vê tim zanim astê derhênanê ev ro ke çi az de erê baş e xirab e normal e lawaz e. Çi bêjim te kar bilbil. Astê derhênanê heke di Dihokê de bît neyê baş e. Ez nabînim gelekî baş. Çiko heger em sekeyne dewrûberê dixwe yanî derhênaneka geleka can ya cihê xwe da tête kirin. Geleka baş jî. Çiko me elaqat gel êko du nînin yanî ev e awazdaner e, ev e sînaryolêst e, ev e henê grafîk e, ev e çît meselen locationekî çêketin. Ev kesê tenê me nînin yanî Pê ev pênc kesê tenê heker bine yek dişnîka derhênaneka canê te kirin. Belê dirist. Em di va peywendiyê wergirîn birader bêjine veş mêje ser hêlê. Perî, herçende gelek pisyarên may em dihêyne ve ser. Perî êvar baş. Elo. Êvar baş. Dem baş, bilbilê deng xoş, lawê ciwan, lawê şirîn, şahê şirîn, pêçanî tê başê ezîzê min. Zor zor supas bo te, supas Perî xan ser serê min fermo. Gelek mem dest pê kir bi navê xwe û bi navê xêzana xwe ya geleka xoştêvî û bi xêrhatineka her du derhênerê zîrek û çeleng, genc û can û cîhatî lawên ciwan mêvanê bernamê mêvanê te ne mêvanê me hemî mala me hîn gelek gelek bi xêr hatin ser serim ser her du tewir me hatin. Zor spas bira çi ez malê xweşe perînê xwedê te te dê mişkîlek bû me çêbî dîmayê. Ez nizanim wekî te bersiva te bidem yanî ez nizanim. Belê. Te ez du derhênerê zîrek û çeleng û te rastembîr û zana mêvanê gelek gelek xweş. Belê zor zor spas bo te Perî ku te peywendî digel me kirî. Peywendiyê te pitir em bêjîn manewiyatê me bilind dikin pitir we dikin ku em pitir kar bikeyn bo hewe pitir xizmeta bikeyn. Em çend xizmetê jî bikeyn bo çûna min tiştekî gelek gelek kêm e beramber bînerên wekî hewe. Belê xizmeta te berdav e bi bêjerî û zîrekiya xwe yê çelengî. Belê min du pirsiyar ji her du derhênerên gelekên jêhatî hene. Fermo, kak Diyar stranbêj e, kak Xelîl derhêner e. Fermo, her yekî te çi pirsiyar bû heye? Belê ez dixwestim her du kakem. Çi xweşî bo çi be demê ragihandinê de karê di we de xweşî çi serhatiyeke xwe bi serê we hatiye? Belê. Û pirsiyara min a dûrê, evîndar in herdûk yan ne? Eger evîndar nebin hevjîn in yan ne? Zor baş e poşê em dê ser vê pirsiyarê bi Belê û pirsiyara min a sê jî hez çi xwarin dikin? Belê. Zor spas bo te. Û silaveka taybet ya gulavgit û xinavgit ya bên xweş bo derhênerê bernameyê Warman Dost ke hene û demê hin ku bo ji din. Zor spas, zor spas bo peywendiya te ser serê min. Me peywendiyeka dî heye? Ciwan? Belê ciwan. Êvar baş ciwan. Çawan e? Ser çavê min. Ez xêr hatina mêvanê we dikim hunermend Diyar Kurd û derhênerê we jî her wexta. Zor zor supas. Û destxweşiyê li Diyarî dikim herî serkeftî bir. Zor supas. Min daxwaziyekê ji Diyariyê heye. Fermo. Bila strana ketine deriyê evîna te bo me piçekî jê bêjî. Belê. Her ev hebû ciwan? Her eva bû û destxweşiyê li diyarî dikim. Zor zor supas bo peywendiya te me peywendiyek he? Alo. Peyman. Peyman êvar baş. Ez hez dikim birader zî daxil bibim bo yekê pitir peywendî bîne. Peyman êvar baş. Demê te jî baş be. Ser çavê min Peyman bes heker tu bi şeyî dengê xwe biçek bilind ke gelek baş e. Belê ez xêrhatina mêvanê xwe dikim kokê Diyarî û herwisa derhênerî we jî. Zor supas bo te Peyman. Û bi rastî ez gelek hez dengê dikim û ez daxwaziyekê dikim ku straneka. Xwe tanî ser serê. Belê. Zor spas. Her ev e bû? Belê. Zor zor spas bû te peyman ku te peywendî digel me kirî. Hêriş Hêro dê bila Hêro êvar baş êvar baş. Selam aleyk. Aleykum selam û ser çava. Çi halin baş in? Wallahi em gelek başîn hema tu baş bî. Belê dest xweş. Em ê dikim bi xêratinê di vireva re zil dikim. Zor zor spas. Belê du pirsyarim vê yana ya. Belê fermo eger tozê dengê xwe berz ke ewa baştir debî. Dua di virakim. Belê fermo. Belê pirsyarekê aya dilê ez kawa a ma kesêke bi heta êse dilê em bişkinî. Hîç tê negehîştim hêro. Belê em bi ta êse kesêke bi dilê em bişkinî. Xwedê qîma gey. Belê belê tê gehîştim ê ewa yek. Û pirsiyar zor heziyan li çi cil û bergê kir ziyatêr. Heziyan li çi? Cil û berg. Cil û berg tawa. Cil û berg. Tawa. İnşallah zor spas. Zor spas bo toş. Em bersivê ser dengelî biradera. Me peywendî heye yan bersivê bidin? Bela divê peywendiyê ji wergirîn paşê dê bersivê ser deyn çinku wextê me jî çîtên û gelek biradera pisyar jî kirine dayika Mihemediyê var baş. Êvar baş. Ser çavê min. Xêratina mêvanê te tam. Zor spas bû te. Alo. Belê min hoş te heye fermo. Telefona dayika Mihemedî hate qutkirin em dê bersivê ser dengelî biradera. Biradera behsê hindeka behsê stran gotinê kiriye ku hez dikin tu bo stranekê bijî taben me gotî belka me evroke fitiriya munaqeşê dikeyn îca ku tu dê kî stranê bijî bo her kesê evroke peywendiyê me diket strana ku Bila piçekî wê vetir tu çingî dikene be. Dirist e. Sîrekî te şara me dî may. Boçî te karê hunerî helbijart? Ev heykiş pisyarên biradera. Yaş min ve hindeca huner mirovî te helbijêrî. Zor cane. Yanî ne ku Qenaeta bi nefsê ha bacan ka xiyar e çi bi xwe jê girî ne. Yanî hema tu dê hestekî hema dê ji dayika xwe bî hunerê nav xîna mirovî de. Hema ev e hindek zîrekên bo nimûne werzişî hindekî dibînî sekê yê zîreke resmî. Yanî ji bê ku xwe fêr kin. Zor can. Em jî hema ji biçîka dîn zama em rabûne me heş hunerî dikir heta nike. Hîwar. Wele min dica zewqê mirov jê şikê mirov bêjtin xwezî mirovî nekir bo huner. Yanî Çi we diket heta zewqê Asteng kewne di rêka mirovî de asteng gelek kewne di rêka Wekî? Yanî rêka hunerî bo nimûne mesela dê berhemekî dirust key berhemê bi nîvî boyî tu nizanî dê çi lê key ne rabî saqit key yan tu tevê tu bi dimahîk bînî bo nimûne defterek duhê dolarî pê dibin. Yanî tu nizanî dê çi key. Sekiya bi zehmet e. Hev cihan de mirov bêzar bî wextê mirov va tişta dibînîtin. Hatina wî parê ku te jê gotî bi rêka CD'yê firotinê dê hê de be? Xwedê elasas min wisa gulê bû ku di ayînde de dê welê êtin ku berhemê hunermendî ku navî bête kopî kirin. Ema eva çûyî xir hema dê çêkey û dirist key bûn min albûma xwe Barovên Eşqê Min hema kêm çêkirin 5000 min çêkirin. Heta nûke êk dînar jî min wa pênc nisxa min nedîtiye. Niza çi lê hatin. Hemî jî çûn. Mixabin. Xelkî divêtin hunermendî binyasin. Êk dibêje te tu heş çi xwarin dikî hewe dî. Êk dibêje te tu çi cil û berikî. Êk dibêje te em bêjîn hejê kirin kiriye yan ne. Êk dibêje te dilê te şikestî. Ev hemî pisyar in. Hîn her du cavde. Tu cav de kak diyar. Em her du xêzandar în. Her du. Dilê hewe ji hatiye şikandin yan ne? Xwedê kes ne jiyana xwe de evînî nekiribî dem yanî. Ne. Dilê te nehatiye şikandin. Bes şikandin ne bes me evîniya kirî. Te evîniya Em sarîh. Ev ji Xelîleke bij min nekiriye. Bila Xêzana min xêzana min ya pêş programî rêz û silavê din boye ne. Manaya bira tirseka hey. Min ya viyay ya boye nasîbê min. Dest xweş zor cane zor cane. Hejêkirin jî mirov eştim ji min mirov evîndarê çi ye? Ez evîndarê eyalê xwe me rastî keça xwe kurê xwe. Welew nike dîrê min ev heyveke wisa çûn çûne seferekê li Swêd. Pêş nînin heke. Mirov rêz û silav bo belkî li pêş bin. Swêd jî belê me pexş heye çimku gelek cara birader xwe Swêd jî. Rastî min bîra wan neyne heke de sehkê ne jî. Mixabin Wekî di mirov hejêkirin her hey yanî hevalniya hey ne îla hejêkirinê mirov biketin wê navre mirov wergirî di hejêkirina evîndarî bikin. Ne. Mirov hez dayika xwe dike, mirov ez û Xelîl mesela gel heval dikîn. Belê. Yanî gelek cara. Roja ez nebînim meselen her hevalek ya zewtê min neyê xweş e. Xwarinê pey ve xwin sabra min nayê tin. Dê çim an dibêj ez ê şolî tu bi xwe dê tu batal bûyî ke were dev min cihê şolî. Yanî em heval nî wisa hejêkirineka taybet ya di navbera me. Ne îlla hejêkirin ew bîtin ya gelek kes pê hizir kin pa em bijîn riyekê xelet dene ber xwe û ser çin heta dîmayî. Biradera geleka gotî belê hez çi xwarina dikin çi cil û berik kene ber xwe û heta dîmayê. Xwarina ya ji min ve ez xwe hez hemî navê xwarina dikim çiko nîmetê Rebbil Alemîn ye. Zor çi. Ez hez hemî xwarina dikim û cil û berga jî yê şûlî cuda ne ji yê du kes studyoyê. Belê. Ciyawaz e çimko. Ferqiya xwe. He ferqiya xwe heye. Cihê tosta meselen ferqiya xwe heye pantalon û qemîs tiştekî can. Tiştekî resmî heye meselen. Ez dê taban kaboy kemê û potînekê kemê û bo şûlî ye. Şidiyayî te. He mesela bo heflekê û dahatekê her ferqe qatekî Bo gundî dê şelwal. Bo gundî şelwal min ê şelwal yê heye jî ez gelek cara dikemê jî yanî şev. Min jî eyn çi gotin ji xwarina nînin. Bes ez hez gel heş keskotî dikem yanî digel xwarinê û xwarinê kurdî. Ez gelek hez dikim bes ya kurdî û çi co min gozine ji xwe rê nekiriye. Gelek kirî te jî ya ji min ve. Eve çi xwarina te çêkirî an eve bi dilê min nîne xweş bi çîkatî ez yanî yew sal min mal da. Dema xelkekê vêtin eva pisyara ji hunermendî bikin kak Diyar tu bêjî çi ra bigihînî hejêkirina we bo hunermendî bi te wergirtina zaniyarê. Divê hunermend bûyî xweş bîtin rastî. Birader e mesela. Ê giringiyê bi mirovî bidetin heskê bizanîtin tiştê te mesela. Mirov jî çavekî erênî wergirît. Ez bo nimûne mesela rengo Ez heş pir teqalî dikim bes ez çi nakeme ber xwe. Bes ez gelek hez jê dikim ne bi min e nizan. Ez hez dikim bikeme ber eyalê xwe bes ez nakeme ber xwe. Bes ez spî hez jê dikim bikeme ber xwe. Zor cana. Bi eksê Xelîlî. Dê bawerî wergirîn. Dê peywendiyeka Kak Bawer êvar baş. Kak Bawer. Elo bira selamu aleykum. Aleykum selam. Serçavên min kak Bawer tu başî bira? Serê min serçava çi halê ya baş im? Em gelek başîn bes e kiçek dengê kak Bawerî bilind ken ez bêjim da biradera gulê bîtin. Erê ola me jî divêt gul. Çimkî ev jî heval e. Wastekê bo bikin. Belê kak Bawer fermo. Çi halê ya baş e? Em gelek başîn zor zor spas bo te. Xerat Narza Osmet Ezîz Kêno Îkaş Bilbilî jî. Zor spas. Yanî ez jî hevalê te me biçek. Belê. Yanî ez jî hevalê te me qebîl dikey. Ba tab'an tu hevalê min î cîranê min î hema min çi tê. Memnûnê te me kak Bawer. Fermû birayê min. Ezîzî çave baş. Zor spas. Bira nav xwe dema min kak Xelîl Elî de min got ez telefona bername dikem û bi xêra nav dikem û dest xweşiyê li karê we dikem û. Zor zor spas bo te. Zor spas kak Bawer ku tu digel me bûyî. Memnûnê te îne peywendiya te te em mezin kirî. Ezîzî bira spas bo wek warmanî jî sabahî jî çavê xira maçî dikem û gelek gelek memnûn. Hemî demê te baş û xweşter zor spas bo te Dilman digel me. Dilman êvar baş. Ser çavên me fermo Dilman. Zor spas bo te. Zor zor spas bo te. Zor spas diyar te pisyarek hebîtin Dilman xan. Dixwazim serkeftinê bo her du bixwazim û gelekî tevkîna xudan siyanê li bajarê Midyanê jî hevala kirin derbarê xwarina û cilka û min jî hez kir ya bi Zor zor spas bo te tu zax û digel me bûy zor spas bo te Dilman xan te em mezin kirîn peywendiyeka dî wergirî dayika Lavînê. Çawanî berez baş î? Zor spas gelekî baş im. Xêra navê we netiya. Zor spas fermo. Em pisyareke we zehmet. Belê fermo. Dê çend stranekê daxwaz bikim? Xwedê dê stranekê daxwaz ke heta dîmoye dibêjim kak Diyar dê hemiya kete êk. Şareza. Ne min stran ser xerîbiyê diyo. Ser çi tiştî? Ser xerîbiye. Ser xerîbiyê zor spas bo te. Her eve bû? Belê. Zor spas. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Biradera taban her êkê em bijîn kak Bawer bû û Dilman bû û Deyka Lavînê bû tenê em bijîn destxweşî bûn û hebûna strana em dihîne ve hebûna strana. Zor spas. Kak Xelîl em bijîn derhênan kîş. Qonaxa hûneriye, destpêke, nîva hûneriye, astê herî bilindê hûneriye. Derhênan ti stranê da bît an jî ti filmî da bîtin, ti her tiştekî da bîtin. Dîtina min yanî wextê vê gavê yek çîrokekê bo te dibêjîtin ew karê sînaroristî ye û lazim e yanî derhênan fotografer jî bîtin. Ke min yanî sînaryoyekî min fikreka sînaryo hey ez cihekî re çûm yanî min manzarek dît min fotoyek bo girt. Min fotoyek bo girt min sînaryoyek ji wê re derê xist. Yanî ev min min fotoyekî hema derhênan jî kir. Yanî mêxrac jî kir. Bes ez dibînim wextê vê gavê sînaryorist sînaryo dinivîsîtin û tetef derhênerî derhêner kesê duwê têtin. Zor can e. Astê derhênanê di klîpê di vê gavê de çawa tu dibînî? Hemî baş in, hemî xirab in. Nimûne, dibînî ez bi te pitir ron kem. Dibînî stranekî kiçkeka tê de, duwê tê de. Hebûna kiçkê û nebûna kiçkê da temam bikin. Yan jî em bêjîn ne ciwan nîşandana vê kiçkê di nava klîpê de çawa ye? Ev e klîpê kêm diket, baştir lê diket, bînerî xwe peyda diket, bîner tenê ser dikete kiçkê? Ev xwe kiçik klîpê de tiştekê can e bes eger bo tiştekê can bête îxtiyar kirin, bo sînaryoyekê can bîtin. Yanî min klîpê çêkirîn, min kiçika îstîmal kirî di klîpê de bes yani min ya teebandî di klîpê de. Min sînaryoyekê bo min erz kirî di klîpekê de. Yani îhtîmal e de cara herekekî ya hatî min 50 cara gotî ka di vêrê re were ve ya wastiyayî digel min. Yani ez hez dikim her kesekê vî karî pîroz biketin. Çunku huner cîhaneka diye. Zor can. Huner tiştekî diye. Ev ê vê gavê têne kirin tu dibînî bo çi têne kirin? Kar înana kiçikê di nava klîpê de tu dibînî erê dirist bo xizmetkirina hunerî ye yan jî bi tenê bo peydakirina bînerê xwe ye yan jî tenê bo demekê seke de vê kiçikê bizanî filan kesî filan strana çêkirî. Ez dibînim ew klîpa bê sînaryo bîtin, kiçik tê de bîtin çi îstîfadê xwe nîne ji bilî yanî heger kesek serkete wê klîpê ji ber wê kiçikê. Yani heger min tişt nike gelek efsane heketî. Heger eva televizyonê li vêrê bîtin, kontrolê wê li vêrê bîtin, min klîpek dît. Hema ser û çavê kiçikê bin an reqsa kiçikê bît dê qulpînim. Ha xwe têkê êkê jî bît hema mirov dê bit. Dê qulpînim. Min çi mişkîle nînin. Çiko gelek kanalê diyê divebûn. Gelek cihê diyê hey. Gelek klîpên diyê teyne Gelek klîpê. Heger me nebin jî dîsa neyê xêr cih. Çiko ji me baştir in. Bes Çi tişt nînin, çi lijne nînin ser vî babetê bi rawestin û gelek biraderê te jî min rêz bo hemiya hene. El malet xwe çêdikin. Yanî kamîreka kirî, kompîterekê hey. El malet xwe klîpa çêdikin. Yanî vê gavê em şerîkey ne bi ser wezareta daxilî ve me îcaze hey. Yanî bes îcazê 3-4000 dolar me yê lêdan ku em şol keyn wek şerîke. Û hindeka jî di mal ve. Hindek mal yê şol dikin. Û em jî hema palê pîşî me. Navê me kompanya ew xilas. Kompan e. Para we diya. E ne ne hosa kak bilbil. E hosa vêca Yani reqabet nîne ku em bêjîn lêvçûna vî babetî biket bo yekê her êk heqê xwe bixwit her êk li cihê xwe bişê dikar kir. E reqabe nîne yanî vê gavê heke reqabe hebî dî vî tiştî biçîtin îcaza wî an vê gavê wextê kesek biçîte taswîrî bêjte ka baca te ka hewya te ka tu bo kîrê şol dikey. Dirust e. E bes ev tişte nîne yanî şîna vê gavê klîp bête çêkirin bi 2000 dolara yê hey çê diket du ereb çê diket nû kel duhokê bi 200 dolara klîpê çê diketin. Yanî zewqê me jî ji vî şolî jikan. Em ê saetkeyne xelkekî dî dewroberê dixwe yê çawa şol dikin, teamula wa çend a can e, klîpê wa çend raqî ne, sînaryoyê wan e yanî Xwedê dê klîp derkevîtin te nevît xilas bît yanî sê deqe ye klîp sê deqe ye çar deqe ye stran ev e hind hedê zêdetir nîne çar deqe bila pênc deqe bîtin nûke welê hatî yanî dê derkevî dibêjî û çizîka xilas bû. Hez dikim dubare bîn me ve. E yanî hosa ye stran hosa ye tu hez key her bînye ve wekî vî gavê mîsalek ya ji babetê me dîre jî te divê tu her seke tomocêrî. Zor can e. Mane? We ye. Çunku bu çi? Dê melel jê çênabî. Melel jê çênabî. Bes eger bê sînaryo bîtin û sînaryo yanî hema her ser û çav bin û hereke bin û reqs bîtin tiştekî tafe. Çunku ev kelîmat stranbêj dibêjîtin ez bêjim dibine sînaryo çunku ê sînaryoyekî dibêjît mane. Zor can e. Yanî gelêk naguncin gel ew kiça hatiye bi kar înan û gel ew teswîrê hatiye kirin û Kak Bülbül gelek cara dibêjime Xelîl mesela hindek sehkên hindek klîpa kiçik bes reqs e. Dibêjime Xelîl ka musîqî jî qet eke yanî çend tiştekî kirêt e. Kirêt e gelek. Çikê gelek yanî rastî yanî. Belku me wisa nedît bîtin jî mesela em musîqî qet ekeyn tenê sehkeynê ka kiçik çi diket. Gelek kirêt e zanî. Yanî heger bînerî wisa dît ba belku hema xwe rojekê jî nesekir wê. Kak Bilbil efû ez ê bi hunerî giştî bêjim ne bi hunerê derhênanê ez xwe misewirim jî montêrim jî min ev kare xirê bi xwe ve girtîn. Karê fotograferî ew lazim e min gote te derhêner fotografer bîtin bo locationê xwe bigirîtin. Bes huner giştî yanî lazim e hikmet a me mezinê me çavekî mezin serkene hunerî çimku nûke huner Li dinyayê bûye tiştekî gelek. Tiştekî gelek e li dinyayê. Û ev tiştê henê min gulê bû ji dan emrekî. Got wextê întîfada çêbûyê li Kurdistanê û xelk derbeder bû ketîne çoloçiya. Gotî li Ewropa û li Amerîka çûn daxwaza harîkariyê kirin. Ji mesulê wan re, ji hikmetê wan re. Gotê em hez kin hîn çine def hunermendekî di harîkariya we biketin. Yanî hunermendî hind qîmeta xwe hey ku biçît harîkariya xelkî biket û ya pêşçav e jî nûke mumesilêt yêt Emrîkî û mumesilêt alemî. Êş û azar û keyf û xweşî hemiyê ji ser ezmanê wî derdikevît. E bilfeil kak Bilbil. Vêca yanî heker bi çavekê mezin seh kire hunermendî hunermend jî Di gelek pêdiviya ket bo xelkî. Belê. Em dê heyne defte kak Diyar. Heker em behsê çimku wextê me bira derbêjin gelekê verev dîma veçî to rastî mixabin ez bijîm min herî kê du pisyar jî nekirin. Te çi mifa ji strana filklorî wergirtiye? Xwedê strana filklorî min stranek tune min ew gotî di berhemê xwe de. Belê. Bes Yanî heke tu strana filklorî tu bêjî di gelek mifayê wergirî. Çimkî filklor her kesek her miletek filklorê xwe yê yê wekî bêjin tête pêş tu berniyasa filklor divê mirov ew destpêkê filklorî dest pê biketin. Bes çi tiştê wisa ne hêjta neketiye ber destê min ku ez yanî her yê berdewam im stranê filklorî. Tenê ew strana bû ev kaniya gund de ew jî bo pîrê Ebas Xwedê ji razî berî bimrîtin ew stran bo min nivê sewda min û awa jî bo min got. Min ew stran negot. Wekî dî stranê bigawê filklorî jî hemî piçekê staylê wa ew dî lê dike. Welê dikin heş ku ne filklor. Peydabûna em bêjîn ev muzîka vê gavê yan ev strana vê gavê ya me gulê dibîtin rap û hîp hop û ev tiştên hosa belkû hind diristayê ez nezanim bêjim jî kartêkirina xwe li ser klîp û strana vê gavê kiriye? Ne û vê tebî cî. Vê tebît. Vê tebîtin da da minafise hebîtin da vê temî stayl hebin Xelîl. Cîl ew hebîtin vê rap hebît vê slow hebît vê ya sivik hebîtin vê êk hebîtin bê musîqe bêjîtin êk hebîtin stranê neşaz bêjîtin vê hemî reng hebin da tu bizanî minafisê bikê tu bizanî xweştir bêjî. Kak Bilbil yanî hunermend li vêrê jî diyar bîtin. Li vêrê jî êkê hey çi ji hunerê nizandî hatiye di hunerî de. Belê. He, bi cewab dê ew jî di hunerê xwe bi rê ve betin. Belê. Bes ne dirist. Bes dîmoyê kî dê em bêjîn teqîmê ketin bîner wextê heşêkî bikin. Taban bîner. Kak Diyar birader bêjin wext xilas dîmoyek peyva te dê çi bît. Ji dil spasiya hewe dikem û vê dîdarê û silaveka taybet bo rêveberê kanalê Badînan Sat û bo hemî karmendê ev bi gavê li pişt kamîrê gelek zehmetê dibin rastî û hemî gava wekî dibêjin mexdûr in. Navê veşartîne navê te nayêne gotin. Wekî kak Xelîlî derhêner kontrolî e. Kes nabînît em dê xwe pê mezin keyn. Spasiya wan hemî welatî ne telefon jî kirî ev ê hez ken peywendî bikin û ne. Zor zor spas kak Xelîl di dîmayî peyva te çi bît? Ez ji dil Spasiya we hemiya dikem vî kenalê rastî ku bo yekem cara yekem car yanî di jiyana xwe de ez mêvan bûyim ez neçûyime çi kenala jî min bo çi rojnama jî neaxivtiye me gelek me bawername jî nabûn wergirtina bawernama jî me erşîfê xwe jî îna bû ew diyarî bû ew zor zor me hez kir xelkek jî bibînî te înşallah dê bînin rojê Xwedê dirêj in spasiya te dikem programê te berdewam be programeke gelekê cihê xwe de ye zor zor spas. Kak Xelîl zor zor sipas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me derhênerê klîpa ku tu li parêzgeha Dihukê gencekê xoragir û xwedan şiyan te ez mezin kirim Kak Diyarê Kurd te ez mezin kirim ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me. Hîvîdarim hîn herduk berdewam bin wekî biradera peywendî kirî. Hîvîdarim karên baştir, xizmetên baştir bo hunerê bi giştî û xelkê jî mifayîş me û hewe werbigirîtin. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî wext gelek zî çû min hez kir ez gelek li vê dîwanê mabam çinku em bêjîn nexweşî li vê dîwanê de min bi xwe nedîtin. Zor zor spas bo hewe ku hîn bînerên me bûn heta vê gavê. Heta em hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin hemî demên we xêr û xweşî û xweşî û serferazî bin.